Alîkarî çima derbasî Swêdayê nebûn? Dema dest xweş be û dema temaşevana jî temaşevanê Ronahî TV spas ji bo we. Mamosta rast ji xwe ev alîkarî hat da komkirin ji ber bangewazîkê ji aliyê Wizareta Aşûn Îçtîmaî wel Emel li Şamê bû. Piştî ew bangewazî şandin me li vê yekê wek kampanyekê elan kir, kampanyekê ji bona danheva alîkariyê Got em rêkin ba yanî başûrê Sûriyê yani ne tenê Swêda wek dibêje armanca me bû Swêda jî û derdora Şamê jî heya derdora Der'a jî me dixwest em alîkariyê bikin wê derê. Di dor de nêzî 55 ton mewad me hazir kirin. Me şandin roja înê me şandin. Taban berî ku em bişînin jî bi têkiliyê me bi wezaretê re hebûn me erêkirin anî wek muhemakê dan me îmzekirî û muhirkirî ji wezaretê û tevî mudîriya şûnê îçtîmaî wel emel Hesekê jî wê dê wan jî ew muheme ji me çêkirin. Ji xwe gotin piştî hûn bikin Şamê em ê wek girêdanekê di navbera we û heyva sora Sûrî çêkin ji bona ku hûn vê kerwanê xwe hûn derbasî aliyê Swêda bikin bi hevdû re wek kerwanekî yanî lê hûn ê derbas bin bi endamên xwe bi logê xwe bi erebê xwe bi yanî hemû xwebexşên xwe ku hûn karî min derbas bin hûn derbas bin. Piştî em giyan Şamê bi rastî rewş hat guhertin em nizanin ji ber çi. Ê heyva sora Sûrî me piştî me têkilî bi wan kir dibêjin wek heyva wek rêxistin din wek komeleyên din kes çênabe derbasî hundirê Swêda bibe. Tenê heyva sora Sûrî, heyva sora Erebî ya Sûrî ew tenê karê derbasî hundirê Swêda bibe. Ji ber wê divê hûn van alîkariyê xwe çi kom kirine Hûn radestî me bikin, em ê bi xwe em ê derbasî hundirê Swêda bibin û çênabin ne logê we ne endamê we jî derbas bin. Ji xwe ji bo wê jî yanî em wek Mezopotamya li pêşiya hemû wek gelê xwe kesê ku alîkarî me kiriye, kesê ku ev destdirêjiya alîkariyê kiriye gihandine me, em em nikarin bê endamê xwe derbas bin, divê em xwe bi ser bisekinin. Ji bo bi rengekî şefaf, bi rengekî adil bê wezandin. Ew tişta ya bi rastî nebû ji ber wê jî em vegeriyan me kerwanê xwe jî vegerand em vegeriyan Hesekê. Belê. Birêz Abdurrahman li gorî min ji te fêm kir baweriya we bi wan nehat ku win van alîkariyan bidin wan ji bo ew derbas bikin. Niha riya çareseriyê êdî wek alternatîf wek riyeke din ji bo hûn xwe bigihînin wa ti alternatîf di nava destê we de henin? Bedîl. Rastî rastî niha wek têkiliyê xwe em dixwazin xurt bikin bi bi UN re United Nations yanî ew diriya wekaletê wê UNHCR bi WFP bi ev kesê wilo niha e-mailat û muraselat navbera wan hene. Em bi hêviyê ne di demekî nêzîk de bersivekê baş bidin me û riyekê bi ewle bidin me. Ji ber yê hêva sora Sûrî digotin wexta ku hûn herin em hûn karin bi serê xwe herin ema ji milê ewlekarî ve em ebeden tu demaneta nadin we. Di wir dixuya kir eno yanî canibê emnî wek alî emnî alî ewlekarî tune di derbasbûnê de. Ji ber wê jî me nikarîbû wek dibêje em heyata endamê xwe têxin xeterê de heyata van kesa. Belê rast. Ji ber wê jî em vegiriyan. Belê. Weke din em behsa alîkariya bikin. Alîkariya we ji çi û çi pêk dihatin? Bi rastî alîkarî nêzî 55 ton 55 ton bû. 35 ton jê ard bû. Ard bû. Wekî din birinc û zeyt wek bêje mewadê temwînî yanî evê rojane ku tên karanî ji bo Li kêleka wê li kêleka wê alavên tenduristiyê hebûn? Ne alavên tenduristiyê me hazir kiribûn gerek di kerwanê bê de me dixwest ev kerwane destpêkê bi selametî derbas bibe piştî wê alavên tenduristî derman hin tiştên din jî me hazir kiribûn ke em wan jî bişînin lê mixabin ew çênebû û em bi hêvî ne di pêşerojê de ew tensîqaya bêtir bibe ew kesên din derbas bin wek UN wan karîbin ew yan ji xaça sor meselen bi me re tensîq bikin em bi hevdû derbas bin em van alîkariya bigihînin wan. Belê, Birêz Abdurrahman ez pirsa dawî ji te bikim. We çawa danûstendin li gel wana dît? Hêvî heye ku di demê pêş de ev hikûmet xwe biguherîne ji aliyê herî kêm em bêjin alîkarî û derbaskirinê? Bi rastî wek hikûmet, wek wîzaret ji xwe têkiliyên me bi wan hebû, têkiliyên gelkî baş û xweş derbas dibûn. Ji xwe esasen yanî wek Mezopotamya murexas ji wan, ji Wîzareta Şiûn Îçtîmaî wel Emel. Ruxsame yê bi şeklekî fermî em karin yanî gerek em derbas bin. Lê hêva sora Sûrî ev ev astengî ji me re derxistin. Ev tiştê ku me niha anî ser ziman ew bû pirsgirêk ji me re ku em nikarîbin derbasî hundirê Swêda bibin. Ema wek hikûmet bi rastî wek wîzaret têkiliya wan gelekî baş bûn bi me re. Danûstandinên wan gelekî nerm bûn. Lê ev pirsgirêk me derbas bû. Belê, di dawiyê de wek peyam, wek name ji bona kê xelkên Swêda yan jî ji bona kê xelkê me yê virî ku alîkariyê didin heyva sor didin we, pêşkêş dikin û ji wan re dibêjin çi ser ekranê Ronahî TV kerem bik birêz Abdurrahman. Ji xwe ser ekranê Ronahî em dixwazin spasiyê bişînin ji hemû kesên ku alîkarî dan me, bi taybet gelê me yê vê dekê, hemû bazirganên ku destê alîkariyê dirêj kirin ji bo me, Gelê me li Ewropa saziyên din ew nave rêxistinên din heyva sora Kurd jî wê jî alîkariya me kir gelkî. Em spasiya wan dikin ji xwe ji bona gelê Swêda jî em dibêjin heyanî derfet hebe heyanî ku em karîbin em ê xwe bigihînin wan em ê vê alîkariyê bigihînin wan ne tenê Swêda yanî belkî em di nav gotinê xwe dibêjin Swêda lê hemû gelên başûrê Sûriyê di vê kampanya me de wek dibêje armanca me bû yanî em xwe bigihînin wan hemû. Belê. Gelekî spas Abdurrahman Çolî Rêveberê Komeleya Alîkariya Mezopotamyayê. Mala te ava gotê tevlî bernameyê me bû te ev nirxandin û agahî me re parve kirin. Zor spas bo we û ji bona kanala Ronahî jî. Gelek spas.